Gelê me yê hêja, gelê me yê welatparêz, gelê Şêx Meqsûd û Eşrefî û Benî Zêd. Niha êrişik pir hoz di hêlî îlamî de li ser taxê tê meşandin. Ev îlam şerekî taybet e ji bo îradeyê we bişkîne. Ji ber wê jî divê ke em ev şerê taybet ku li hember gelê me tê meşandin em ji wan bawer nekin. Tax heyanî niha gav bi gav, bûst bi bûst bi rewşekî parastinê rewa re em bibên li pêş e. Ji ber wê jî em dixwazin her malekî me yê welatparêz, her însanekî me yê welatparêz, gelê me yê Şêx Mesûd Eşrefiyê hemû hûn di malê xwe de îltîzam bikin û guhdarî vê şerî taybet dêlî elamî de nekin, guhdarî wan nekin. Ev îslûbekî gelekî bi qirêj e. Ev îslûb ancak nê dixwazin îradeyê me bişkînin. Ji ber wê jî niha hêza me yê viderê parastinê. Ev ên asayîş mil bi mil bi ciwanê me re li hemû çeperan em ên li ber xwe didin. Em divê vî gelî vê hêzê lê xwedî derkevin. Ancak nê hev hêza layiqî vî gelî bê. Û ev gel jî layiqî vê hêzê bê. Ji ber wê jî em carekî din dibêjin. Ji bo rayê giştî jî em dixwazin bang kin. Ji bo rayê çar parçe Kurdistanê jî em dixwazin bang kin. Ji ber ku li hember me şerekî gelekî mezin, hin çekdarî hemû cureyên çekên giran bikar tînin. Bê serûber jî taxan bombebaran dikin, bo çavê gel bişkînin, taxê vala bikin û taxê dagir bikin. Em niha li vi derê ban dikin wek meclîsê, Meclîsê Gel ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Em gavekî tawîzekî jî nadin. Em ê li ber xwe bidin û em ê vê îradê jî bi azad biserxînin. Ez bawer dikim Ev dîayet ê di qirtkê wan de bimîne ê nikaribin ê nikaribin encamekî bi dest xînin. Em guhdarî vê dîayetine nekin, em mal îltîzam bikin, ji ber wê jî ev nirxê me ye, ev taxit me ye, mal û milkê me ye, divê ke em ji çeta û dizaran nehêlin. Ser wê esasê jî em dibên Hemû gelê me re silav û rêz, em jî li vê derê mil bi mil bi asayîşê re berxwedanekî dîrokî bikin û em ê vê taxê bikin cihê serkeftinê herî mezin di dîrokê de. Silav û rêz bû. Bêjî berxwedana Şêx Meqsûd! Bêjî berxwedana Şêx Meqsûd! Bêjî berxwedana Şêx Meqsûd! Bêjî berxwedana Eşrefiyê!